özgürlük ve barış değerlerinde buluşturmuş, HDP beryayekî îlonê bang li hikûmeta Tirkiye kir. Da ku kêşeya saliya Kurdan çareser bike. û careke din li wê masaya müzekereyan vegere ya di serdema proseya çareseriyê de. Li gorî boçûna evsorokên HDP Pervîn Buldan û Mithat Sancar ew kêşeya salî divê Enqereyê bê çareserkirin, ne li paytextên welatên din. Lê hikûmetê heta niha tû bersivek nedaye û guhê xwe jî li vê banga HDP girtiye. Siyasetmedarên Kurd di vê babetê de zêde bihêvî nînin. Li gorî siyasetmedarê Kurd û hevserokê berê yê şaredariya Wanê ku bi riya qeyyûm ji ser karê xwe hate dûrxistin Mustafa Avcı ji bo ku kêşeya Kurd bê çareserkirin û desthilat guh bide HDP di serî de divê binheşîn û zihniyeta xwe ya heyî ya dijî Kurdan biguherîne. Avcı diyar dike ew ji vê desthilatê nebihêvîne. Ku ji nû ve vegere proseyê û dest bi avêje çareseriya kêşeya Kurd. Hêviye her kesî ku hikûmet ji tavrê xwe aniha vazgeç bibe tiştekî nû wek 2013, 2014, 2015 cardin pirsgirêka çareserî yani ji bo pirsgirêka Kurda pêva girêdayê pirsgirêka demokrasiyê. Bu çareseriyê zihniyeta xwe biguhere herkes wê hêviye lê ama baweriya me zêde pêtine. Baweriya me herî zêde tifaka Kurda ya navxwî yek jî tifaka Kurda û tifaka gelê ku dixwazin pirsgirêk çareser bibe. Hêviya me bi wan heye. Li gorî siyasetmedarê Kurd û parlamenterê berê yê HDP Ferhat Encû jî armanca wan ew e ku bi van hewlan dixwazin rêlber pêkhatina aştiyekê vekin hem li Bakurê Kurdistanê û hem jî li Tirkiye. Ew dibêje ji bo vêyekê jî pêwîst e ew kesên ku berpirsiyarin destên xwe bixin binêkevir. Çi li rexê Kurdan û çi jî li rexê dewleta Tirkiye. Darxaza me ya vê deklarasyonê di Türkiye û Kurdistanê aşîtekî pêk bêtin. Ji bo aşîtekî jî pêk bêtin ew gotinên şer di vê xakê da di vê siyaseta Tirkiyeyê de meşandin ew bêt fetisandin. Yani kesê ku peywîrdar yê ku aşîtiyê pêk bînitin yê ku destê xwe bikin bin kevir da gerek ew esas pêdgirtinê. HDP di banga xwe de dibêje ew amade ne ku her cûr rêberpirsiyariyê wergirin ser milên xwe. Di berdewama banga xwe de HDP diyar dike ku aştî ne tenê rawestandina şer û pevçûnan e. Pêkanîna zemîna planeke hevkar û hevbeş e. Ji bo rawestandina çekan ku di heman demê de pêdivî bi avêtina gavên hevşirîk heye. Ji bo çareseriya kêşeya Kurd ya sed salî. Eger em ji bo aştiyê bi hev re nemeşin em nikarin demokrasiyê pêk bînin û azadiyan bi dest bixin. HDP di banga xwe de berpirsyariya aliyan bi bîr dixe û dibêje bila bêzanîn ji bo çareseriya kêşeya Kurd amade ne ku her cûr re berdê lê bidin. Rağmen ısrarla sürdürenler. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul. Tutumu sorumsuzluktur. Hedef gösterme